Roj baş, ez Sêvê Îzol, ez parêzer im û di eynî dem jî ez doktorê qanûnê navnetewî. Îro ez hatime Rojava ji ber ku min bihîstiye di Zanîngeha Rojavayê Fakulteyê ê Hiqûqê vebûye. Ez bi vî de bi rastî gelkî gelkî kêfxweş bûme. Ji ber ku ez dizanim di rewşa awarte û ew şer û felaketê mezin ê ku bi serê welatê me Sûrî giştî û Rojava bi taybetî hatiye di vê dema di van 10 salên dawî de bi hezarna keç û xortên ciwanên me bêbar bûne ji mafên xwe ê perwerdeyê û ji zanîngehê. Ji bo wê çendê îro Zanîngeha Rojava derfetekî pir mezin û şansekî bi taybetî ji van ciwanên ê ku derfetekî wan tune biçin zanîngeha Şamê de yan Hesekê yan Helebê xwendina xwe li wan de re berdewam bike. Ev kesên yan ew nifşê nû ê ku derdikevin û bê perwerde ye yanî ji bo ku ji bo welatê wendakirinekî xesaretekî pir û pir mezin e. Ji bo wê çendê carek din dibêjim ew vebûna zanîngehê li Rojava derfetekî pir mezin dide van ciwana û bi taybetî ji ber ku peşa min ez weke hiqûqnas û profesorê ne profesorê pardon doktorê qanûnê navnetewî vebûna fakultê hiqûqê ji bo min xeberekî gelekî xweş bûye. Ez hatim van dara min dixwest li gel berpirsiyarên Zanîngeha Rojava û bi taybetî Kulliya Hiqûqê bidim û bistînim bizanibin ka rewşa wan çi ye, çi ders li vê fakultê tên dayîn, çiqas xwendevan hene, em çi dikarin bi kîjan awayî alîkar bin û ez dixwazim ji ber ku ez bawer im ku perwerda mafekî rewe û mafekî bingehîn ê her merive û bi taybetî ê her ciwanekî. Ji ber ku ez ji dil û can bawer im ku her ciwanekî mafekî wî ê bingehîn heye û mafekî wî rewa heye ku bikaribe perwerdekî bi kalîtekî baş bistîne. Ji ber ku ez bawer im jî ku perwerde dikare civak, dîrok, qeder jî biguhore. Ji bo wê çendê ez hatim van dara û dixwazim jî alîkar bim. Ez dixwazim xizmetê xwe di xizmeta ciwanên xwe deynim. Ez dixwazim bikaribim bi îmkanên xwe ê pir basît, bi zanabûnên xwe ê pir mutewadi û ê hindik ez deynim di xizmeta van ciwana de bi taybetî di warê mafên mirov e ji ber ku ez him vîna de xwendina min doktoraya xwe min li ser vîna de çêkiriye û ji ber ku jî ez bawer dikim belavkirine kultura mafên mirov e ew dikare civakekî demokratîk çêbike, ew dikare bingeha paşerojekî ê demokratîk û dewletkî ê li ser hiqûqê, li ser bingeha hiqûqê û li ser bingeha wekheviyê, li ser bingeha naskirina nasnameyê her kesî de ji ber ku ez bi vana de pir bi kûr bawer im, ez hatim îro li van dera û dixwazim jî carekê din dubare dikim zanabûna xwe ê pir mutewadi di xizmeta ciwanên xwe deynim û ez hêvî dikim ez ê bi vîna de bi ser kevim. Thank you.